Navê min Behiye Murad, Rêvebira Mala Jin Qamişloyê. Em çarê Nîsanê li her miletê Kurd û miletê alemê hemî em pîroz dikin. Rojbûna Serok, rojbûna şoreşik mezin e. Rojbûna Serok ji ber ku em dibêjin li dinya û alemê em pîroz dikin ji ber ku dinya û alem hemî fêde kirin ji fikr û felsefa serokî wek vî serokî. Em dibêjin ev ev serokê hanê çêbû yanî wek ji bo xelaskirina dinyayê hemî hemî çi miletê bindest hebe ev fikra wîna felsefa wîna ev çavê her kesî vekir her kes zane kir her kes hêj got yanî wek bê rêk rast ji xwe bibîne bêtirî xwe ev fikrê vî serokî di nav gênca de yanî xorta gênca hema bela bû ev xort û êgo yanî nizanîbûn rêya xwe nas nedikirin nizanîbûn çilo wek bê serê takî bigirin xwe bigînin qediya xwe vê qediya xwe wilo nih bikin ji ber ku ev qediye hatibû temisandin hatibû ev yanî binpêkirin wek ku serok got ku yanî hatibû sebandin ser yanî wek bê Bi hezarê sala wek çimînto ser hatibû sebandin, kesî nikarîbû serê xwe jî ji bin derxistana û ne yanî wek bê ev beden karîbûne tişkî yanî zimanê xwe biştexilin, karkî bikin yanî bi azadî. Em dinerin ev rojbûna vî serokî gelekî ji me re baş bû, gelekî bi fêde bû. Wek ev xortê ku em dê rabûn dûr qîz û jin jî ketin nav vê şoreşê de. Ev şoreşa hanê ji xwe bêtirî xwe jin yanî serok qedr û qîmet da jinê. Qedr û qîmet ew bi xwe da zilam û da jinê yanî wek hevî di neqeba wa çêkirin. Gotin ku destê xwe têxin destê hev de û wek bê himber zilmê himber Her tiştê wek vê kevne şopî ev wek ev çanda kevn a ku yanî em dibêjin li gor ême wek mala jin em dibêjin yanî wek zewaca temenê biçûk bû wek dijinî bû wek ev yanî zewaca bi zorê bû zewaca a ku didan wek berdêlî bû ev her tişt hebû ev heme yanî gavnî ne baş bûn ev Karnî ne baş bûn, civaka me carna pê re dibû ji ber ku wilo hatibû fêmkirin di wê civakê de. Em dibêjin ev gava ku serok ji me re yanî hazir kir gavik gelekî baş bû. Em vê gavê jî ana em davêjin hêdî hêdî em dixwazin miletê me, civaka me heme zane bibe, karê xwe nas bike. Yanî em dibêjin em çêbûn di wextî di ku serok di ket jiyana me de yanî em di gelekî şans in bi şans in ku serok ana di wextê me de ev serokê hanê hazir bû me fikr û felsefa wî na nas kir em ser riya wî meşiyan em jî wek hereka jin Em dibêjin em soz didin vî serokî, em yanî ser ser riya wî em bimeşin û em riya xwe berdewam bikin heta em wî ji wê zindanê derxînin û em wî azad bikin. Em dev ji karê xwe naqerin, em ê ser riya wî em ê bimeşin û ji xwe xuyayî jî yanî heta di wê hepsê de bû jî di wê Zindanê jî serok fikr û felsefa wî na hey tê meşandin. Yanî bê em mînakekê bidin wek şoreşa a Rojava yanî şoreşik gelekî bi nav û deng, şoreşik dengê xwe giyand gelek yanî alemê gelek tesîr alema yanî dinya û alem heme pê tesîr bû. Heta ev şoreş bû şoreşa jinê jî em dibêjin yanî bêtirî xwe erê jin A ku her daimen çi şoreşê ku radibijî jin bêtir tesîra xwe li jinê dike, ji ber ku jin a ku zarokê xwe winda dike, jin a ku qîzê xwe winda dike, a ku yanî tehdê dixwe, a ku zilamê xwe winda dike barê wê girantir dibe. Bes wilo jî ev yanî ev şoreşa hanê şoreşik ji bo xelaskirinê bû, şoreşik ji bo azadiyê bû, şoreşik ji bo aştiyê bû. Em dibêjin her sal serokê me bi xêr be, her sal serokê me. Bi sihet bi, bi afiyet bi û înşallah sala bê em serokê xwe di nav xwe de bibînin û înşallah berî sala bê jî em serok serok azad bibi û di nav me de bi.